Li Duhokê konferansek li dor eger û çareseriyên diyarda koçkirina gencan birêve çû û tê de encamên rapirsiyekê hatine ragihandin ku hezar gencan tê de beşdarî kiribû û derencam ji 73 sed ji gencên parêzgeha Duhokê hez dikin Herêma Kurdistanê bi cih bihêlin û qesta ji derveyî welatî bikin. Ku me 1000 forum da beşî seranserî Duhokê kiribûn. 750 forum dest me keftin. Ew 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 forum jî me heft pisyar tê de hebûn. Me me genca kiribû ku dê çawa çe derve dê dê çê derve an ne eger çi ne qeyrana aborî tesîr tesîr te kiriye an ne. Me hemî tê de amaje pê kiribûn. Li vê rapirsiyê de 73 satê gencên me gotî em dê çîne derve welatî. Eger aborî aborî bûn ne yeksanî ne dadperwerî her wesa piştguh piştguh êxistina gencan. Sereray petaya koronayê û qeyrana darayî li heyvane zêdetirî 10,000 kesan daxwaza vîza Tirkî dikin û bi bihaneya geştyarî û çareseriyê qesta ji derveyê welatî dikin. Ta niha jî bi dehan gencên Herêma Kurdistanê bêserûşînin û çend gencekan jî bi rê ve giyanê xwe ji dest daye. Ji me re diyar e ku di mehekê de 11,000 vîze bêne daxwazkirin. Ser ev demekê de ku korona hebît, qeyran hebît 11,000 vîze bo yek konsulxane. Kewate kêşeyek heye, kewate çûna ji derve û koçkirina heye. Bo nimûne gel gelek gencê dibêre di ax ve ji derve welatî me gel axaftiye. Beşek ji bona yekê akincîbûnê nîne. Eke tu damezrînî jî her çareserî nîne. Yani hikmet vika damezrandinê çêketin çareserî nîne ew bêhte ve. Biştê tu tengîn. Yekê akincîbûnê delivêtkariya seqamgîriya komelatiye ku ev hinde adat û teqalî gelek tişt bi xwe ve girêdayîne. Dema bînîtin ev temenê wî temenê xwe avakirinê ye û xwe pêgehandinê ye gelek projeyê di serê wî de dema dibînîtin ev hemî çi bi dest ve nehatin ekî dê bêumêdiyek def peyda bidin ev bêumêdiyanê jî egereke ku bîte egerekî serekî ku diyar da koçkirinê peyda bidin. Çareserî li çi cihanî ne bes dê şên dîf wan vekolînên me wan babetên têne pêşkêş kirin wan rapirsê têne kirin em hilûlan danîne bersîngê perlemanê bersîngê hikûmetê ku zêdetir serprast in ev diyarde bête kêm kirin. Ji diyartirîn egerên rapirsiya Rêkxirawa Elin ji bo demokrasîkirina gencan de hatine diyarkirin, nedadperwerî û neyeksanî û hebûna gendaliyê û nebûna baweriyê ye. Ku ev e jî hemûbûyîne egerên dirustbûna qeyrana aborî li Herêma Kurdistanê û damezrandin û delîvên karî jî bûyîne xewna her gencekî. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peya, Duhok.